Li Tirkiye piştî sızkirina rênimayên vîrusa koronayê ji bo cîbêjekirina hingavên siyasî hinek partî di nav hewldanekê de ne. Partiya Desthilatdara Wîwelatî AK Partî û şîrîka wê MHP hewl didin di yasaya hilbijartinan de çend guhartinan bikin, da ku tu parlamenter derbasî partiyekê din nebin û pêşî li partiyên nû jî bên girtin. Li gorî İlhamî Işıkê rojnamevan û şîrovekarê siyasî AK Partî û MHP bi vê xebata xwe hewla hilbijartineke pêşwex didin. Işık balê dikeşîne serfaktora dengdêrên Kurd jî û dibêje, li Tirkiye bêyî piştevaniya Kurd tu partî nikare bibe desthilatdar. Böyle bir gelişmeyi Bêguman ev rûdana dawîn a li ser guhertina yasayê nîşaneya hilbijartineke pêşwex e. Bi min an vê payîzê yan jî bihara 2021 li Tirkiye dê hilbijartineke pêşwex pêk were. Niha gelek siyasetmedarên AK Partî hene ku ji polîtîkayên partiya xwe acizin. Helbet avakirina partiyên nû ji bo mafên Kurdan jî fersendek e. tarif ettiğim Tesîra partiyên nû deva û pêşeroj ku serok gelek rêveberên wan ji AK Partiyê veqetiyan e, li ser siyaset û civatê ji hêla pisporan ve wek guhertina hevsengiyan haya desthilatdarê tê nirxandin. Li gorî ufuk û rasya akademisyenê karûbarên siyasî, piştgiriya bo partiyên nû bêndayîn piranî wê ji dengdêrên AK Partiyê bin. Loma ji niha ve metirsiyeke mezin a AK Partî heye ku di hilbijartinê de desthilatdarî ji dest biçe. Gerek Deva Partisi'nin gerek Gelecek Partisi'nin Partiya Deva û Pêşerojê wê bibin parçeyeka ji eniya opozisyonê ji civatê jî eleqeyeke pozitif bi van partiyan hene. Loma ji nû ve hin plan û dîzaynên siyasî tên kirin. Diyara AKP netîceyên hilbijartinên şaredariyan ku li metropolan têk çûyîbû baş nenirxandiye. Ev gavên niha ji aliyê AKP û şîrîkê MHP ve tên avêtin wê bibe sedema nerezîbûna dengdêran jî. Di hilbijartineka pêşiya me de ne pêkan e ku AKP bibe desthilatdar. üstelik Partiyên opozisyonê nerazîbûna xwe nîşanî guhertina yasaya hilbijartinê ya AK Partî û MHP didin. Partiyên opozisyonê CHP û İYİ Partî ragihandin, ji bo ku partiyên nû deva û pêşeroj bikevin hilbijartinê, pêdiviya wan bi parlamenteran hebe ew ê bibin alîkar. Li gorî yasaya hilbijartinê Tirkiye, ji bo ku partiyekê bikeve hilbijartinê li çil û yek bajaran rêxistinên wan hebin yahût li parlamentoyê grûpeke wê hebe. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul.